Sîdar Mihemed e. Bi rastî û gava temenê min heşt salî bû min li kemanê dixist. Bavê min gelekî ji mozîkê hez dikir. Dixwest zarokê wî li mozîkê xin û min jî wî ji aleta kemanê hez dikir. Ji ber ku dengê wê bi rastî dixtelife ji aletî din, dengê wê nazik e. Ji ber wilo me aleta keman ixtarand û bi rastî gava mirov karib hest yanî bi hestê xwe derxije bi riya muzîkê re û kemanê. Ev nêzî 10 sal keman bi cem min e. Bi rastî ez wê wekî hevala xwe di'tebirînim yanî her ez aciz dibim ez têm bi kemanê dixim û ez û birê xwe heftim bi hev re em derdikevin hewşûn bi hev lê dixin. Ana ez di refê 11 de me. Bi rastî piştî ez xwendinê xelas dikim yanî wextê ferax cem min hebe ez racim kemanê. Wexta ez aciz bim jî ez ser kemanê ezf dikim. Bi rastî aleta herî zehmet keman e û her kes nikare wilo li kemanê xwe. Kêfa min gelekî ji dengê keman tê ji ber wilo min keman ixtarand û dengê wê jî nazik e wilo xweştir dixtelife ji dengê aletnî din. Bes dema ku tu tişkê hez bikî ya kêfa te jêr bê tiştek zehmet cem mero namî. Her netewek bi cil û bergê xwe yê kurdî tê naskirin, bi kevneşopiyê xwe jî tê naskirin. Ana weke em kurd bi cil û bergê xwe yê kurdî tê naskirin. Ji bo wilo ez hez dikim dema ku ez li kemanê xwe me çekê xwe yê kurdî li xwe kim û li ser ezm bikim. Bi rastî ciwanê me yê ana ekter şî wexta xwe kişî li ser înternetê diqedîn û tiştî bêfêde. Ez dixwazim ji wan re bêjim yanî dema ku valahî cem we hebûn tiştî bifêde ji xwe derbas bikin. Wekana ez piştî xwendina xwe ez xelas dikim ez li kemanê dixim yan jî ez bi malbata xwe rûdinêm û dema ku ez dikevim înternetê jî tiştî bifêde mesela ku ji bo kemanê ji min lazim bibe Meqtu'anî mesela ez dixwazim lê xim ji biriya înternetê ji xwe behs dikim û ez lê dixim. Bi rastiyana gelek eflam derketinin, miletê me bi gelkî pê mijûl bûnin, çanda xwe winda kirinin. Ez dixwazim ino ew bi rast çand nasnama meroyî mero bi çanda xwe xwe pêş dixe û ez dixwazim a her kes cilê kurdî li xwe kira. Bi rastî keman ez kêfa min jêr tê û wextê min vala hebe ez pê derbas dikim û ez lê dixim jî. Mesen ez û xwe xwe derdikem hefşê derna saetkî lê dixim. Emrê min teqrîba heft salî bû min kemanê dixist. Yanî ez zû di lê dixim. Yanî me gelek mehrecana şarikandî, me gelek koma şarikandiye. Yek jê mehrecana Dildemir. Yanî pir mozîk rastî yanî çilo tişkî gelkî xweş e. Mere jê aciz nabe. Her kes jê hez dikin û kema xitaran leno keman gelkî xweş e. Dengê wê hadiye, îhsas tê heye. Yanî tişkî raqî keman. Di riya kemanê de mere kar hestê xwe derxin, mere ê pêşiya xwe bielmîn mesen, mere kar yanî tiştê cî bi xwe mere jêr bêje. Di riya kemanê de mere kar jêr bêje. Demê pêş de em dixwazin em xweşik lêxin, em bibin azif bin û mecmuak me çêbin yanî wilo mecmuak gelkî xweşik.